Ez bi Hemed Kaya endamê Müza Mêrdînê min niha em li bajarê Darê'nin Darê 2008 sal di roka wê heye. Berê sadece li vê de me tehdît dîtin û li vê de şuxlê futbol sahasî hebû yani îsana zaroka li vê de ji xwe bi topê lîst. Wextê me li tehtan neriz ortê û jêrtir zaten rengekê başka heye rengê zerx yanî dike heta wê de dibin axê de bû. û ji vir di dera kem lê nerin destê rastê de hiç tune bû sax dibin axê de bû. Sala 2008 de Müza Mêrdînê hat vê de arqoloqê xwe û wan arqoloqa jî re dor disût însanê ji darê pevre şuxulîn û tundirê 3 sala di vê de sax derxistin ortê. Zamanê Farsa divê de înşa kirinin. Bajarê Darê dora wê 4 kilometre sûrit çêkirinin û berê yekî bixwasta têketa bajarê Darê dibe derîk tenê qulanmış bikirana. Başka hiç nikarîbû têketena hinderê Darê. Quruluşa wê zaten tamamıyla ji bo askera qurmuş kirin. Qarşî Roma Persa wê de qurmuş kiriye. Sinir derbas nekin. Cîkî gulo ye. Derek niham lê bajarê Miriya ye. Hayat sala 2008 vê de bina xê de bû. Sala 2008 pê ve me vê de koland mezerê gelek imparatora vê de hatin dîtin. Farsa, Roma, Süryaniya, Müslümana gişa vê de ji xwe mezer çêkirinin. Tek alanê de dünyayê de cîkî gulo tune 3000 hestê însana bi hev re hatine kuştin û xistin wê de. Ewana jî di nav Roma û Persa de wextê seweşa mezin çêbûyî îso seweşî de askerek Roma'yê hatine kuştin gişa pevre hatine xistin wê de ji bo ku derbikdin pevre werin dünyayê. Di van mezelê vê de gelekî şûşe hesîra hatin dîtin. Şûşe hesîra camı gor îna cawana ji bo yekî mirî hediya mezin hesê dû diherekîn. Ji bo re dixizin hinderê cama û datanîn keleka wana. û bi van re pere jî piratin dîtin. Perê Roma gor îna cawana pere dixizin çavê însana wextê derbasî wê dinyayê bibe wê qayîkçî wî perê bide qayîkê û qayîkê wan bibe bajarê Miriya yani pere tune be gor îna cawan derbas take. û hinderê mezerana jê dijî morîkê wana, zêrê wana ew jî bi wan re xistibûne ew jî niha li Müza Mêrdînê em sergilenmiş dikin. Niha turîstek gitin darê ê yabancî Awropa pirkê min êk tên vê de giş Tirkiye tên İstanbul, İzmir, Ankara cê wilo însan tên vê de. Gelek roja dor 20,000 insan tên vê de roka vê de ji xwe dinarin bajarê Darê nerin. Burada mı duracağız? Yok biz buraya geçeceğiz. O içeriden hani kapıdan çekecekmiş gibi. Ha, Bir de daha bizim çekiyor. Hatta niha sadece sedî pêncewê hatî kolan. Not û pêncewê hîn bina xêde ye.